Wekî şefê me careke din jî berê xwe daye bajarê Qamişlo. Hin pirsê me henin. Kesên ku bersiva pirsa me bide wê diyariya xwe ya yekemîn ji ya Diyarkê şefê me ya Amûdî werbigire. Diyariya xwe ya duyemîn jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya seriya Kornîş werbigire. Diyariya xwe ya sêyemîn jî wê ji welatê Cihangîrî ya Amûdê werbigire. Bi hev re em derbas bûn û em pirsê xwe jî bikin. Navê te nas bikin. Elî me. Baş e. Ji Qamişloyê ye? Ez ji Efrînê me. Ji Efrînê ye? Baş e. Çend dîlanên Efrînî hene? Bi xwe tê çi xas dibêjî ez bi xwe hunermend im, ez dengbêj im jî. Baş e. Ka ji min re çend dîlana bêj? Dîlana cem me hemû heye. Hemû? Dîlana hemû. Ê. Dîlana berçepkî heye. Berçepkî em pê bûk û zave hene dikin. Eywa. Û dîlana şêxanî heye, em dibêjin xatûnkî. Ê, xatûnkî. Dîlana lef heye, em dibêjin sivik, dîlana govinda sivik. Eywa, sivik. Û qertel jî heye, eva kevnetor e, gelek kevnetor e. Emirê wê qet tune bi 50 sal e, 100 sal e. Tu dibêjî? Xwedê gelek e. Na, Te gelek gotin baş e. Pîroz e. Serçavan, ehlen sehlen. Sağ ol Xwedê. Diyariya te jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya seriya we Kornîş be. Ev jî diyariya te pîroz be. Kerem te gol bi. Seriya Kornîş. Aha. Ê te jî her çiçik bisirê wele ne? Ne bizim. Yala bisirê. Gulê wey nar wey nar wey nar Gulê wey nar wey nar wey nar Gulê min çavê velek xwarê Gulê wey nar wey nar wey nar Gulê memkê sêviya sevarê Gulê wey nar wey nar wey nar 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 Gulê ava çima şîrîn e Gulê wey nar wey nar wey nar Gulê memkê qîza cindîn e Gulê wey nar wey nar wey nar Gulê bi gerdena zêrîn e Gulê wey nar wey nar wey nar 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 Zor spas bo we jî bo bernama we xweşik jî ev bernama ya roje rojane dibêjim serkeftin be bo we. Zor spas. Gelek spas. Spas bo te jî. Dengê te heremî saet xweş. Hela ser çavê min. Çawa ye? Sax bim. Em navê te nas dikin. Navê min Cemîl. Baş e, tu ser wê kar dike? Erê walla 20 salê min ser vê kar dikim. Baş e. Qamişê xweş nas dikî ne? Temam. Ji min navê çend navçeyên girêdayî bajarê Qamişo biş. Muqataa Qamişo. Muqataa Qamişo yani Çend nahiye girêdayî? Nahiye girêdayî. Li dervî beled wele hundirê beled? Na çend muqataa girêdayî wên in? Ez navê wan bêjim? Navê wan bêj. Enteriyê, Qena Swês, Cimaayê. Evana evana taxin taxin vana. Ê taxin? He nahiye nahiye. Nahiye? Misala ewel Amûdê. Amûdê heye, Dirbesiyê heye. Na Dirbesiyê tebê. Cûlo ha dûr yani. Tebê Hesekê ye. Amûdê. Amûdê. Dirbespiya Qehtaniyê. Eywa. Rimêlan. Rimêlan. Na ne ne dûrî we ye xew. Dêrikê. Dêrikê. Dirbespiyê. A Qehtaniyê me got, me Amûdê got çi mayî? Yek mayî. Na milo her ولد aliyê Tilhemîzî Tilhemîzî te em Tilhemîzê ye. Baş e, pîroz e tu mar serket. Ey xesare zerket. Saeta we xweş. Ez jî diyarî Eyda we gelek pîroz be. Her sal kêfî xweşî be. Hela sabe. Saet Ser serê. Navê te nas bikin. Fatma. Baş e, te hatî sûkê tu çi kaydî wan? Xwedê hatime ji keçika re keçeka. Tu çawa dibînî esara? Xwedê nehayne kiryarî. Nehayne kirine. Hatiye tu xweş Qamişloyê ne? Ez ê pirsek ji Qamişlo ji te bikim. Dibêje çend navçeyên girêdayî Qataa Qamişloyê? Eyvallah nizanim. Yani nahiye, çend nahiye girêdayî Muqataa Qamişlo? Du ne sê ne. Enza. Sê nahiye. Sê ne? Cevap te talî? Gelek spas ji bo te. Sax be. Hela. Merhaba ji te re. Ser çavên hene. Çawa ye? Ser serê min. Em te nas bikin? Adnan. Baş e, ecwayê eydê te çawa ye nêzîkî cejnê bûne? Walla hamdillah baş e. Ez ê pirsekê bikim ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Tamam. Tu û Dîlan çawa ne? Ji Dîlanê fêr bike. Dîlanê a. Gelê me nê Efrînî dîlanên dîlanên wan henin. Çend dîlanên Efrînî henin? Dîlana eynî tiştê ez zanim Bagiyê ye û Kurmancî, Şêxanî, Hûrzê ev tiştê dema ku ez tê de. Bes ana dema ana em zanim çi reqis derketiye çi dîlan em nizanim. Yên Efrînî dîlanê wan pirsa me çi ne? Xwedê dîlanê dawetê Efrînî ya tenê ez neçûmê de. Feqet Erebî ez çûmê, Kurdî ê vê derê kemantîqa me em giş me guhdar kiriye bes aliyê Efrînî ya na. Ew jî nêzî me ne bes. Gelek spas. Ser çavê min sağ ol. Hela. Merhaba. هلا مرحبا هلا والله Em te nas bikin. موفق بالباجاري قامش Ji bajarê Qamşê ne? Ez ê pirseke ji te كلامك Dibêje ji pirsa me ji Qamşloyê. علي Dibêje çend navçeyek girêdayî kantona Qamşlê. شو يعني مثلا Yani سؤال çend nahiye girêdayî qet'a Qamşlê. آه، قرأت بيجني Gerek pênc bin? آه، ستربسبي قامش آه، نا تربسبي عامودي آه، دربيسي نا دربيسي تاع حسك قامش عامودي ددو و ددو غرق الدو الدو Ji pêncatî çû didoa. اه الدو الدو يا دو يا سي Tamam gelek spas Helal. bide. Sekem te nas bikin. Ez Mustaz Xêrdîn Husên ji Gurbawî me. Baş. Bavê şehîdim hatim. Û ez didime dersa jî didim. Tezîz mamosteyê fîzya û kîmya min jî. Û El Husên Abdullah didim û a Bedî Zeman Baş. didim. Ez ê pirsekê kim ji Qamşlo dixweş tu nas dike. Ez Qamişlo, ez min Qamişlo yanî mala me li Gurbawî bû. Aha. Bes min Qamişlo jî sakim. Berê min Qudûr bek bû wî herî Aha. bû. Ez ê xeyarata jî bidim te ez ê li te sivik bikim hebkî. Belê baş. Tamam. Pirsa me pêşî Qamişlo kengî hat damizrandin yanî esandin. Di 1921 Yani kengî çê bû yani? e He? di 1921 wele 22 wele 23 Çêbûna Qamişlo yani. Kengî ava bû. La Qamişlo, ewla Qamişlo ew bavê min xanî tê çêkiriye. Ê tamam gek nas kir. Ê, di wî çaxê de- 21 wele 22 wele 23 Wallah ez dibe du çaxî de bû ez be belkî 23 yani dur bir şey bû nizanim. Ben Ê, ne? Xalo. Êre la Pişkî din alete 1921 yani. 21. Ade ya. Hav hav. Tamam. Tımar serket. He? Tımar serket rastı. Ê, saata Diyariya te jî weşwelatê cengîr be. Diyariya te hediya te be ya. Ê saata we xweş. Saata xweş. Hadi ve Guhdar temaşevanên Orkêşê Fêm li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me niya yekemîn jî Qamşlo kengî hatiye damizrandin li sala 1921. Pirsa me niya duyemîn jî dibêje çend navçe girêdayî kantona Qamşlo ye. Çar navçeya Amûdê, Dêrêk, Tirpespiyê û Tilhemîsê. Pirsa me niya sêyemîn jî ser Efrînê dibêje çend dîlanên Efrînê heye ew pir in. Ya sivik heye, ya giran heye û ya xatûnê heye û geleke din heye. Li vê derê em digihên dawiya xeleka xwe te xelekeke dî wî nava xêr û xweşiyê de dem baş.